Belê temaşevanên hêja ji bo gotûbêjeke bêhter li ser dawîn pêşhatên Kongreyê Cinêv me mêvandariya Mamosta Seîd Hemê endamê serkirdayetiya Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê di stûdyo de kiriye û herwiha mêvandariya Mamosta Ehmedê Mûsê nivîskar û çalakvan di rêya Skype ve kiriye. Mamosta tu bi xêr hatî. Mamosta Seîd ez cem te dest pê bikim. Dema di belgenameya 12 xalî ya De Mistura de behsa Kurdan nayê kirin. Tu çi dibêjî? Em gava wesîqa em ê destpêka wêna em ê werin kongirê Riyada di Doyê dest pê bikin. Kongirê Riyada di Doyê mafê tebahiya netewê di hundirê Sûriya de ku di destûra pêşeroja Sûriya de werê wek pêkanîn, wek Ereb, wek Kurd, wek wek Tirkoman, wek Kild û Aşûr, tevahî zimanê wan e, çanda wan e, tevahî tê de hatiye xuyakirin, ne ino tê de nîne. Belgeya. Wekû nav mamoste Seîd, wekû nav. Wekû nav. Yanî mafekî taybet bi bi gelê Kurd. Mafek taybet em gur belgeyên têne pêkanîn diçin. Îro De Mistura û xalên De Mistura îro li ser Kurda tê ta axaftin, avakirina dewletekî yê demokratîye tê di Sûriye de werê avakirin. Mafê her kesekî di hundirê wê demokratîyetê de werê avakirin. Weke weke Kurd e, weke Ereb e, weke Tirkoman e, weke Kild û Aşûr e ku mafê vanan tevahî di destûra nû de Destûra pêşeroja Sûriye de werê xuyakirin. Mafê vana bi tevahî werê xuyakirin. Belê. Ev esasekî yekê ye. Gava îro mafê her kesî em wek Encûmenê Niştîmanî yê Kurdî me beriya niho dawa la merkeziya siyasî dikir. Îro di belgeya belgeya Riyada di doyê de la merkeziya îdarî ye. Belê. Bes daxwazê mane hê berdewam in, hê na tiştik hê çênebiye. El esas ji Cinêva nuha hatî deynan, Cinêveka wê pêşketî bê, wê baştir bê ji Cinêva 70 gor va belgeyên têne avakirin, ino el esas Cinêv li ser du xalên esasî wê gotûbêj werê kirin, yek ji wana întîqala siyasî ye, ya di duê destûra Sûriya ye. Belê. Em werin lê vegerin ka ji ber çi wefdê rijêmê lê vegera. Xalenên di hundirê belgeya Riyadê de hene, wefdê rijêmê baweriya wan va tiştan nayê heta ino ev tişt tê de werin xuyakirin weke mafê Kurda, weke mafê Tirkomana, rakirina Komara Erebiya Sûrî navê bê Komara Sûrî, Ino Sûriya welatek ji netewa erebî ye, weke beriyan hûd hat gotin, Sûriya cuz'un la yetecezza min el-weten el-erebî, ew tiştê hanê tevahî di belgeya Riyadê de hatine avêtin. Nemane, wefdê rejîmê ji wê yekê nexwest berdewam bike tê de, wek hewa dengê wî nakir ku heye em ê vegerine Şamê, belkî em nevegerin jî. Baş e mamoste ez biçim cem mêvanê xwe din. Mamoste Ehmed bi nerîna te mafê gelê Kurd di belgenameya De Mistura de ya 12 xalî desteber in? Di pêşiyê de êvara we û temaşevanê we û guhdarê we bi xêr û xweşî Gelekî bi di xêr. û silav û rêz bo mêvanê te jî. Di baweriya min de ev rûniştina Cinêv a ku çêbûye ji xwe Cinêva sisiyayî rûniştin giya ya 70 û belkî bibe a 8 û 9 û 10 jî û beriya aniha jî tim min gotî Cinêv wê bibe wek izdaratê galaksî tu hêvî tê tune heya dawiya 2018 heger em nekişin 2019 û 20 û 21. Çîroka Cinêv dûv dirêj e. A din, em ê vegerin xala yekem tê de wek mafê kurdî di hundirê Cinêv dû ew balga gi derketiye û belgeya hanê gi ji 12 xala tuşkî ne kurda tê heye û ne tuşkî tirkumana û ne tuşkî aşûr û ne siryana tenê ji meror dibêjim mukewin, mukewinat yanî nabê qewmîk bi serê xwe yî yanî nabê netewa kurdî hey bi serê xwe yî li tenişta Netewa Ereb dike Sûriya ji du netewayî, ev tê nehatî nivîsandin û tê nayê nivîsandin. Ew jî sedemê wê henin. Sedem jî merê kare şîrove bike. Yek jê heger beşek kurdî heyî ketî xeta Rûsya û Îranê û rejîmê û Hizbullah wa şer kirî ji bo ku terorê bidin ji Sûriyê alî. Ew wa tuşkî mafên Kurda çareser nekirî tek got tifinga wa heye ew peyedin. A din. Li ba me Meclisa Wetanî Kurdî heyî, Encûmena me Niştimaniya Kurdî tenê bê tifing tiştê xwe dixwaze. Li Cinêv li Sûriyeyê wextê tu bê tifing bi dengê te wê qels bi wê nizm bi. A çara xala din li di îtîlafê de yan di Hey'a Mufawedatê Riyad de. Tiştek em tê dibînin dengê Kurda tê diqelsi tenê dixwazin di bêvayî Kurd jî di nav me de henin lê mafê wan ne çareserkirî tiştê tê de hatî riya tiştê tê de xuyayî û baş bû ew tiştê tê de hebû girahiştinê gotina erebî. Mamoste Ehmed, şanda rejêmê beşdarî di danûstandinên Cinêfê de nekir heta ku Soza wê çendê wergirt ku dawînameya riya du neyê behskirin di Kongreyê Cinêfê de. Yanî ew çenda ku ji bo Kurda baş bû, di berjewendiya Kurda de bû li riya du hate behskirin, li Cinêfê her behs jî nehate kirin. Ev rast e, ev rast e. Rejîm îro muzawedat dike li wetan el erebî gişî. Eno ez gelkî ereb im û ez gelkî hîfazê li ser qewmiya erebî dikim. Ev çîrok jê ev e. Yanî wextê temessukê bi ewê dike dibê le Cumhurîya el Erebîye Sûrîye û le divê dînê îslamê ew bi û dînê îslamê ê dewletê bi û ew ev muzawedata li li dewletên ereb dike. Di baweriya min de ev hedef jê a didwa pêş miletê xwe dike ê gil Sûrîye mayê ez im ê ereb ez im ê gi dewleta ereb di diparêzê Di nav wetan el erebî de ne muxalifê min in, muxalifê min îro di Sûriye ji gotina erebî ji teniştê radike tenê dihêle gotina Sûriye tukî tenê dewleta Sûrî. Ev di baweriya min de dixwaze bi vêna cumhurê xwe yê hundirê Sûriyeyê ku bêtir nefeqidîne. Ji vê pê ve li cem wî tune. Wekî din heya anha Cinêv tiştê geheyê û derbas dibe Û tiştê bûye û di rûniştina Cinêva Sisiyayî rûniştina hefta heya ana qozê rejîmê ji ê muareze tev ê Kurda xurtir e ji ber ku rejîm heya ana tev hulefayê xwe li ser hev in lê muxalefe ne li ser hev in bi rastî yanî ka ana bîn îtîlafê ya Meclis Wetenî Sûrî berê yan jî wek me Encûmena Niştimaniya Kurd di hundirê îtîlafê çî wa muarede Bale. Bale temaşevanê ja ku diyar e kêşeyeke teknîkî heye. Heta ku ew kêşe bê çareserkirin careke dî vegerime cem mêvanê xwe di rêya Skype ve. Mamoste Seîd zî cem te. Dema ku şanda rejêma Sûriyê xwe ji Cinêv vedikişêne û merca dideyne ji bo vegerê. Ev bihêzbûna helwêsta wê, jêdera wê yango mesderê wê ji çi ye? Wextê rejêm Baweriya wê nav Cinêvê ne wê. Bele. Yanî ev xalên esasî û her du selle weke ew bi erebî dibêjin du selle ne. Baweriya wê na pê ne wê. Ew ê astengekî ji rijêmê re wê were pêkanîn di hundirê netewê hevgirtî de. Bele. Ino pirsgirêka miletê Sûriya tevahî îro li Cinêvê ye. Bele. Ku were çareserkirin Cinêvê tê çareserkirin. Ema gava wextê rejîm dinêrê wê qelsek tê de çêbê wê xwe jê bidê alîkî. Belkî Rûs jê re dibêjin, Îranî jê re dibêjin hevbendê wêna hene ku alîkariyê pê re bikin û rê rêya jî jî nîşê bikin. Û ez nabêjim te wek niho mamosta Kerem kirî û gotî belkî bibe Cinêva niha û deha û dozdeha Ev tiştek mutewaqi e, yanî em vegerin îtîfaqatê Filistîniya û Oslo heta niho jî berdewam û hê xilas nebîye. Bele. Çi pirsgirêka dikevê Umem Mutehîde dûvdirêj bê, bêhna xelkê jê re fire ye, ne weke bêhna miletên me teng e û divê zû çareserîk jê re çêbê, no. Em dibêjin wextê îro wefdê rijêmê venegerê pazdehê mehê, el esas civata dî Pazdehê mehê bê berdewam bike, menata hêdî nema werê Cinêvê hazir jî bibe. Bes mamoste di destpêkê de jî şanda Cinêvê beşdarî nekir ella soz wergirtin. Yanî niho sozê soza werdigirê nabêjim te soza. Sozê ku wergirtin di veguhastina siyasî de yanî behsa çûna Esed neyê kirin û dawîname Riyad neyê behs kirin. Min ji mamosta re jî dubare kir ez niha carê ji te re bîra te bênim. Yanî ji ber çi wexta Bi merca destpêkê de bi merc beşdarî kiriye. Keko de Mistura belkî xwe hemiya seyra gotina wî nakir, wextê gotina xwe gotî ino ev Cinêva hanê ne wek ti Cinêva ye, çi merc û şert ne yê îtîlafê hene ne yê rijêmê divê merc tê de nebin. Bele. He? Û belga belgenama Riyadê çûna rijê çûna Beşar el Esed serê wêna de ye. Yanî çi di merhela veguhêzte weke em ji el merhela întîqalî de û pişt de divê Beşar el Esed tê de nebê. Ev Pirsgirêkekî ji rejîmê re dixuliqînê, mişkilekî ji re dixuliqînê. Înho çawa ev kan yanî înho de Mistura jî gelek şirovekarên dibêjin înho de Mistura xwe jî ne hewqa welê zelal e di va meşakilê hanê de, di va pirsên hanê de li ser rejîmê. Baş e mamoste, de Mistura de me ev belgenameya 12 xalî belav kir, em pêşkêş kir. Bêhtir tê de alîgirê rejîm bû yan alîgirê opozisyonê bû? Yanî piştevaniya rejêmê kiriye bêhtir, pişt pişta rejêmê girtiye yan pişta opozisyonê girtiye? Wek weke muarade dibêje, weke heya desteya bilind ya mufawedata dibêje ino de Mistura hade rejêmê digirî. Behra bêhtir. Baş. Ez me cem mêvanê xwe Skype Mamoste Ehmedê Musê. Mamoste Ehmed. Ez ê bême ser mijara ku li Sûriyê hêzek heye dixwaze bi ferzkirinê hilbijardina bike û xwe bike nûênerê rasteqîneyê xelkê Rojavayê Kurdistanê. Di dema niha de te behsa çek kir ku eger çekê te nebe di çi civîneke navdewletî de be dengê te yê nizm be. Ew hêza me ya ku hêza ku niha li Sûriyê heye xwe bi nûênerê xelkê Rojavayê Kurdistanê dibîne. Amerîka wê piştayî berdê. Amerîka gotiye eger heye her îro James Mattis wezîrê berevaniya Amerîka got ku egereke mezin heye Amerîka ew piştevaniya leşkerî ku dida YPG rawestênê. Wî demê rewşa Rojavaya Kurdistanê wê çawa çêbê? Di baweriya min de hîn hîn wextê tu vegere wextê Amerîka çek didan PYDê. Ma ne di vî bi merê tişta ji hevdû veqetîne ez benî. Yanî wextê kengî dest pê kir Amerîka çek dan PYDê wextê pkk li vê de li hundirê Tirkiyeyê dest bi şerê xwe kir bi bi dewleta Tirk îro çar bacarê Xwe bi erdê bizeliqandin. Li vê de helîfê Emerîka Tirkiye yî. Li vê de Emerîka tedexul kir û sîlah da YPG û ew tewiqanc da ku sîlah ji rejîmê û ji Îranê negiyê PYD û bi vî hawî helîfê xwe Tirkiye hemand. Ma ev sal û nîvek yek fîşek li hundirê Tirkiye hatî teqandin? Na. Wê çaxê me ji xwe re fêm kir Bi ku gi gi hedef jê ku hîmayeta awa xwe dike, hîmayeta helîfê xwe dike Amerîka. Ev yek. A dudwa ka ji mir belgeyekê derxin di neqeba PYDê û di neqeba Amerîkana di gi li ser bi hevdû re emze kirine ku ev çekên gi didanê sibe ji wê wa pê bike dewlet. Ebeden tiştî wilo tunebû. Tiştê hebû digot tê ji mir pê şerê DAIŞ bike ji dêla Marînzê xwe Bide kuştin xortê me Kurda dan kuştin û hîmayeta Tirkiya kir. Qewlen wahîden ev şta alî jêr nabî. Yanî ka ji mir Asisya kîja kîja car siyasî mezin ya mesela heyat siyasî mezin li Emerîka derketî gotî Rojavayê Kurdistanê sibe wê bibe perçak ji xwe di hundirê Sûrî û em ê alîkariya wê bikin da ku hêdî hêdî bibe herêmek Kurdî û wek eynî herêma Kurdistana Iraqê ew jî bibe herêma Kurdî tişkî wilo tune. A pênca KPYD rokê gotî min tiştek Kurdî li hundirê Sûriyê divê. Bera derkevin ser tilvîzyona bêjin ji miletê xwe re û ji me re û ji xelkê û ji dinyayê gişî re bê şerê me dikir ji bo ku em Kurdistankê çêkin. Tişkî wilo qet li cem PYDê Peyda nebû û ne gotiye û ne di belgeyê xwe de jî û ne di tîfaqatê xwe de nivîsandin û ne heta daxuyaniyê xwe de nivîsandin. Ji ber vî Mamoste hawî Ehmed, wextê tu tê Mamoste belgeya Ehmed, cînê paşeroja Kirêznere paşeroja dixwazin Rojavayê Kurdistanê ew birev kîja eqarî biçê? Di baweriya min de ew wextê ana gi heger Cinêv here serî ji xwe Cinêv ji te re dibêje îdarat meheliye muwesea ma berê berê jî Sûriye ji îdaratê mehelî teşkîl dibû. Ma çil cem e çêbû întîxabatê îdara mehelî. Ana ji ber gotina muwesea pê bizeliqandin. Hiyê yanî tiştek lê zêde nebûyî ne kêm ne zêde. Tiştê devera kurdî gi pê çûyî wê bigiyê ku ez benî di di ehdê Beşar de sê melyon û nîv kurd hebûn. A bo ehdê kurdî wextê me xwe stîlam kir em man melyon û nîvek kurd. Ma qediya Kurdî li Sûriyê mayî gelo heya Rojavayê Kurdistanê heya em karibin tişkî jê qezenc bikin? Em ê tiştê bi raj miletê xwe re bêjin qediye nema ez benî 400,000 xort jê çûyê. Mayî ji îxtiyara pê ve kî mayî li Rojavayê Kurdistanê? Ka wê îxtiyar çi Kurdistana çêkin? Ew ev a xala serekeyê di vî de ev xweşik ji miletê xwe re bêjin. Berê Kurdistana Sûriyê li min el qediya îla muşkîla yê. Wextê ku muşkile be jî kambax e. Di baweriya min de me qediya Kurdî hêdî hêdî di rê ji ber ku Kurd ji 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 xaka xwe wek xwê dihilin. Ebeden ev ev peyede ne şer'î ne bi întîxabatê şer'î bûne desthiladar li Rojavayê Kurdistanê heya tê ji me re siçima çêdike û întîxabata çi ev hilbijartinê hanê û xelkin wek xwe li qiyasa xwe dadixe întîxabata û ev întîxabat jî xwest ku bike qanûnî û û û ji Herêma Kurdistanê dawe kiriye licanin bên îşrafê ser întîxabatê wa bikin. Gelo ev întîxabatê te te got tiştek bi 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 rejîmê re te emze kiriye ino ev întîxabatê me tenê ji bo herêmek kurdî ye û em derdikev dadikevin va hilbijartina ji bo devera kurdî û tehdîden kurdî na de li di baweriya min de tu berê me li kambaxiyê yî ne li xweşiyê yî. Baş e mamoste Ehmed li gel me bimêne careke din vegerime devte mamoste Seîd. Belê. Dema ku Beşar Caferî serokê şanda rejîma Sûriyê ji Cinêv vegeriha di kongerekê rojnamevanî de pirsyar jê hate kirin gotinê de behsa deverên kurdî kirin behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Got ku ti deverek yan ti navçeyek bi navê deverên kurdî li Sûriyê tune bi tenê pêkhateyeke kurd weke çawa Şerkes û Aşûrî li Sûriyê hene, kurd ku netewa duwem e li Sûriyê piştî ereban bû pêkhateyek, pêkhate ji teban ez ê şirove bikim manaya ji te re çi ye, ew pêkhate ji hejmareke herî geleke kêm ji kesan re tê gotin ku di nava welatekî de dijîn. Tu çi re dibêjî? Yanî em vegerin gotinên Caferî beriya niho jî dîsa ser gotinê welê go bila Penadola vexwin. Belê. Bila Penadola vexwin. Gotina Caferî bila li sicilatê xwe yê berê vegerê, destûrên xwe yê berê vegerê, destûrê xwe yên pênciya de vegerê, gelo ka Kurd çi bî? Kurda welatên Sûriye ava kiriye. Komara Sûriya Destpêka wêna serokê wêna Kurd bî. Belê. Serokwezîrê wana Kurd bî. Piştî şêsta, 61î, 62a wextê ew kitêba Kiçkok ew en El Kuteyî bi Segîr weke ji re gotin kitêba Kiçkok ya Muhammed Taleb Hilal ji wa re çêkirî ino netewek heye di mentiqa Cezîrê de û Kobanê û Efrînê de heye Kurdên Em divê qedayê ser wana bikin, ewana deveder bikin, demografiya vî parçeyî tev biguhorin, wextê navê bajar û gund û bajarokên me kirîn erebî, bila hê jî niho jî lê vegerê li wa wesaiqê xwe yê kevin, heta îro jî ew wesaiqê wana hê navê kurdî û navê erebî di bin re nivîsiye, navê gunda filan gund navî bi kurdî nivîsiye û bin re navî wîna bi erebî nivîsiye, wextê Mantiqa kurdî hatî te'rîbkirin. Belê. Bila li sicilatê xwe vegerê, Caferî ka binêrê miletek heye li ser xaka xwe bî yan an kêmnetewek hebî. Miletê kurd miletek e li ser xaka xwe ye, xaka bab û bapîrê xwe ye. Caferî bêjê û kî bêjê ew e xuya ye. Gelo nexwe ew merasîmê dijî herêmên kurdî derdixistin di menteqê kurdî de û dirî dijî wî miletê kurd derdixistin ewan ji ber çi bî? Ji ber çi ew tişt derdixistin? Ne diqene demografiya wê menteqê were guhortin an wa herêma were guhortin, ew netewe deveder bike. Mersûmê 49 ji ber çi hate pêk anîn? Ma mersûmê 49 ji mentiqa der erebî hatibî pêk anîn an ji menteqa bo kebar re hatibî pêk anîn an ji menteqa kurdî re hatibî pêk anîn? Belê. Gelo mersûmên hatîn pêkanîn ez ê dîsa ji te re bêjim. Ji ber çi 74 a 75 a 41 mistewtanet ser hundirên xakî Kurda, welatên Kurda de hate avakirin? Di qene ewî miletî parçe bikê, dûr bikê ji xaka wî na. Bila lê vegerê ka ji ber çi ev çi dikir, ka ew herêm Kurd in an ne Kurd in? Baş e, baş e mamoste Seîd. Niha. Beşar Cehferî ne kesekî tu bêjî asayî ye yan kesekî edî ye di Sûriyê de, serokê şandeke danûstandkar e ku danûstandinê li ser paşeroja Sûriyê dike. Eger hat û ev rijêm paşeroja Sûriyê hate guhartin jî, Ji alîkî ve opozisyona Sûriyê ku nûnerên me yê Kurd nav wa de hene danpêdanê bi mafên bi hemû mafên gelê Kurd nake. Eger beşek rijêmê jî me li paşeroja Sûriyê û birêvebirin kete destê Sûriyê de ew jî danpêdanê bi mafê gelê Kurd nake. Nek bes bi maf, danpêdanê bi deverên wa nake. Ji ti deverek Kurdî nîne. Bi vî awayî paşeroja Sûriyê yanî çi çareseriyek bê kirin jê re? Ti ku paje Ji bo Kurda mamoste Sûriya taybet ji bo bes Kurda. kerema te ye. Pirsgirêka tebahiya Sûriyê em ê werin din ne eno bes ya Kurda din. Bele. Pirsgirêka miletê Sûrî bi tebahî îro ma destê kî de ye? Gelo destê rijêmê de ye? Destê îtîlafê de ye? Îro pirsgirêk bûye pirsgirêkeka navdewletî. Ew navdewletî wê helekî jê re bibîne. Bele. Bes divê em li her mehfelê ke Kurd em hazir bin. Erê wek niho gele dibêjin ino di Riyadê de hindik bîn û Cinêvê de hindik bîn. Gelo ma kî destê wa girtiba gava îro PYD di hey'a tensîq de ba, beşek yê Dî ê kurdî di menasak vayê dîna de ba ku îro di wan menasada de ku ku jimara kurda bigiha pazdeha, şazdeha wê ne çêtir ba? Bele. He? Çi manê? Gelo îro em tev de zanin îtîlaf çiqa kêmayiyê wê nahebin û ewîdiyê wê nahebin îro ew e ê serkêşiya miletî Sûriya dikê Di mehfelên duwelî de ku pirsgirêka Sûriya were çareserkirin. Bele. Wextê ez di wê dî de ne hazir bim, ez ê mafê xwe ji kû dî bînim? Yanî heta 100 sal dî ez ê bimînim di Qamişlo û Dêrikê û Hesekê û Serê Kaniyê de ez ê bijim mafê me heye û mafê me heye. Gava ez wan mehfele hazir nebim, hinekî heqê min bidine min. Gava ez dawa heqê xwe li va xelkan nekim an di va mehfele de dawa nekim, hinekî heqê min bidine min. Evê rêjeya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî îro ya tekane ye, tekane kar dike. Bi halê xwe kar dike. Bale. Baş e mamoste, heta Beşar Caferî ew çend jî gotibû ku her aliyek li Sûriyê tak alî teserûfê bike, em danpêdanê pê nakin û cem me nayê qebûlkirin jî. Em vî awayî behsa hilbijartinê mebesta wî hilbijartinên PYD bû ku Rojavayê Kurdistanê hatine kirin. Dema ku PYD bi dar û destê rijêm tê naskirin û rijêm danpêdanê pê nake, Sûriya danpêdanê pê nake, Amerîka danpêdanê pê nake û Amerîka axir dawîn axir helwesta Amerîka ew e ku yê çekan ser wan ragirê, piştevaniya lojîstî ser wan ragirê û biwestênê. Yanî ji bo Kurdan ew hêza ku niha li Sûriyê heye çi bike baş e? Ku lêvegerekî siyasî ji xwe re çêkê, lêvegerekî ji xwe re çêkê. Lêvegera siyasî gave ji xwe re şikê ne kêmayî ye. Îro gave çi kêmayî ye ez bikim dibe ku bercewendiyên miletê Kurd werê pêk anîn ew ne kêmayî ye. Mala Kurdî divê werê paqijkirin. Mala Kurdî, tebayiyên partiyên Kurd ku lêvegerekî ji xwe re çêkin, ser hev de werin wê tiştekî gelekî baş bê. Yanî em niho vegerin Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistana Iraqê beriya şazdehê heyva deh wed'ê wêna wê bi çi rengî bî, sufera û ruesa û diçûn û dihatin, îro tu wed'ê wê binîrî bi çi rengî ye. Ew Amerîkaya pişta wêna digirt, pişta wê berda. Wextê hilbijartinê Kurdistana Iraqê çêbîn, Kurdistanê çêbîn, Amerîka gotiye de neke, Rûsya gotiye de neke, dewletên Ereba gotine de neke, dostê wana gotine de niho ne demê wêna. Îro hilbijartinê we kesek ser naaxivê. Kes behsê jî nake. Bele. Baş e mamoste Seîd ez çima cem mêvanê xwe mamoste Ehmed. Mamoste Ehmed, mamoste Seîd got divê PYD lêvegerekê ji xwe re çêke li Rojavayê Kurdistanê da ku nava mala Kurdî bê paqijkirin. Ji aliyekî din ve Telal Silo berdevkê berê yê HSD got ku PYD û YPG û Hesede, bibûre ya Hesede û YPG fermanên xwe ji Qendîlê werdigirê. Bi nerîna te, yanî hêvî heye ku lêvegera Kurdî li Rojavaya Kurdistanê bê dirustkirin û navmala Kurdî bê paqijkirin? Ev xwestek in û xwezîn in, ev hêvîn in. Lê ew hêviyê hanê hatine qermiçandin û ser pela ku hatî nivîsandin hatî avêtin jî. Mana ev hêviyê hanê. Sê rêkeftin bûn û hersî rêkeftin jî li Kurdistanê di amadebûna cenabê Serok Mesûdê Berzanî hatin emzekirin. Kanîne ew rêkeftin? Tune çû û zemanê wê jî çû. Di baweriya min de ew lêvegera ku mêvanê te dibêje em giş xwesteka me gişayî lê ge ew rê ew ew lê lê lêveger çêbû wê wê li kê vegerin îca wê bi kêr bidin û bistînin. Hema va me lêvegerek kurdî çêkir û ji wa partiyên kurdî PYD û û encûmen û li û bi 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 sîxak muşterek bi hevdû re hevbeş Karîbûn lêvegerekê çêkin. Ew lêveger ewelen wê meclis wuzara bin, wê meclis musteşarîn bin. Ma ne divê em sîxa fêm bikin bê ev lêvegerim muhimma wa çi yî. Ve me lêveger çêkir wê li kê vegerin, wê bi kêr bidin û bistînin, bi îtîlafê re, wê gelo bi rejîmê re, wê mafê xwe ji kê bistînin. Divî bi ev tişt bên xuyanîkirin û bên wedehandin. Yanî em dirin û tên û em dora gotina dizî birin. Em dixwazin ku nuqta deynin li ser tîpa. Gelo ga me ev rêveberî ew lêveger me çêkir wê çi bike bi kêr bidûbistîne bi rejîmê li jêr munasibe bidûbistîne yan bi bi opozisyonê re. Ne rejîm heya anha dibêje devera kurdî heye û pê pê rêkeftina kare pê remze bike û ne jî opozîsyon heya anha kirasê xwe diqetîne ji ber ku li Riyadê gotina El Erebiye li tenişta navê Cumhuriyê hatî rajtin. Em me em em bê lêvegerkê çêkin em her du encûmena bi tefawumatê Qamişlo em karin sîxa ji war deynin û me sîxe berî anha danî min li ser we erd kiriye. Em karin bi hevdû re lêvegerkê çêkin li wê ser melefata bi hevdû re biweqeînin û bigihên çareserîkê bi hevdû re. Baş e, piştî ku Kurd û Kurd bi hevdû re giyan çareserîkê ma ne divî bi ew Kurd û Ereb bi hevdû re bigihên çareserîkê, Kurd û Xiristiyan jî li cem me bi hevdû re bigihên çareserîkê û ew çareseriya muşterekî hevbeş de herin Şamê. Gelo ev karin bikin me? Dawîn pirsiyar ku min di dine min berî niha ji pirs te kir, Berê Rojavayê Kurdistanê li çi aqarekî ye? Bi kurtî eger tu bersivan bidî. Di baweriya min de yanî ne bi min jî bi kurtayî ji te got, wextê ku Kurd wek xwe li devera xwe dihelin, em ji dozê vedigerin muşkîle, min el qediya île el muşkîle, yanî di baweriya min de li ber çû qediya Kurdî kam nebe wê çend sal din îca afiyeta xwe vegerîne. Mamoste Seîd. Doza Kurdî, doza Kurdî di Rojavayê Kurdistanê berev çi aqarekî diçe? Di vê merhela hanê de ye gava çareserîk jî re newê Rojavayê Kurdistanê wê berlinga herê. Baş e temaşevan hêja gelek spas ji bo mamosta Seîd Hemê endamê serkirdayetiya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê herweha mamosta Ehmedê Mûsê şirovekarê siyasî ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas mamosta.